Labdien visiem klātesošajiem! Šis bija Lietuvas visi ir laipni gaidīti. Hello. It was the day today celebration for Dziesmu svētki. Dziesmu svētki? Yeah. What that mean? Song and Dance Festival. Okay. Ji ber barana Litvanya ez hatime Latvia, vêrê Rîga, vêrê gelek germa û xweştir e ji Litvanya. Baran li vêrê nîne. Litvanya 24 saet a baran bî. Heke baran nehat ba jî da carekê saetekê biye taf û piştî hîngê baranekê lê kir. Hello. How are you? Do you play almost every day here or No, it, it is for today. how Just for often? today. Just for today. Just for today. When it is the next time? Next year. We will see. I might be here next year. Okay. Hello. Where you from? From Ukraine. Ukraine. Oh, I've been in Ukraine. To, yeah, it was like many years ago. و سلاو بو ji Rîga paytexta Latvia. Ev cara siyê ez tême Rîga Latvia. Yekem car ez hatim 2011 bî. Piştî hingê 2017 jî ez ê hatîme vêrê. û nûke jî 2025 e. Vê meydanê mi vîdeoyeka hey geleka kevne. Tavî çi guhorî neketine vêrê. Sakinê cemaat vîdeoyeka gelek kevin min al vêrê hey al vêre sa dor vêrê zivrê veja hingê modela selfie bî selfie. Sakinê hîn vana dibînin. Hindî xelkê destê xwe kirî rengî hatiye guhorîn. Heke destê te gehişte hemiya dê daxwazê te bicihên. Çi rastî bûnîne. Ev e ker e, ev e sa, ev e pişîk e û yê serî jî dîkil e. El mezraa seîde. Sakinê ku dê destê min gehitekî ve destê min çû heta pişîkê. Heta pişîkê. Ev e gele bilind e. Destê kesê nagehete dîkilî. Rengê dîkilî nehatiye guhorîn. Bes serê pişîkê hatiye guhorîn û yê say û xaseten yê kerî serî gelekê hatiye guhorîn. Ev hemî ji ber destên xelkê hindî destê xwe pê vetînin. Ev hemî rîga kevne. Rêkên wê hostanê ne hemî. Hemî kafeterya ne. Êvariya vêrê xelk gele tête vêrê. Êvariya vêrê pol e. Êvariya û şevê. Cewazî navbeyna paytexta Litwanya Vilnius û paytexta Latvia Riga. Riga xweştir e ji Vilnius. Riga xewsatir e. Gelek xelk tên Riga. Bajarokê dîrokî yê Riga xweştir e ji yê Vilnius. Kekê yekcar zor pitir tête Latvia. Cemaat sakine kamîrê wê. How old is the camera? 100 years. 100 years. Ev wêna pê digirit. Tu çend para diyê dirist e? Euroyekî, du euroy. Dê bi te wênekê hosta girit wek vê cerîde. Let's take a picture. Rîga ne henda mezin e. Tu rojekê da mirov xilas dikit. Yani rojek du roj bo Rîga besin. Rojeka normal li Rîga. Evroke xweş e tave baranî ne. Hello. How are you? Evroke rojeka taybet e bo xelkê Latvia li meydana monumentê Freedom Azadî. Evroke rojeka girîng e bo wan a. Bet, ziniet, ja? Tātad ūdens, tad re, kur pie telts ir ūdens. Par tīrību, par skaistu Latviju. Ev mehatê pasê ye. Ev mîtro hat. Mîtroyê wan a gelek ev staylê Sovyetê ne. Sehkinê dibêjine vêrê Riga Central Market. Ev marketê te wek market a tê ve hemî tiştê hey. Ev staylê Sovyetî ye. Hêşta kevnê Sovyetê ne. Hege mirov ji dîr sehkitê dê mirov hizir kit ev mehatê nevewî ne. Yê tiştê wisa ne ye. Li Latvia rêja jinka gelek e. Ew ê di vê bazarê de şol dikin. 95 sedê jinik in. Hemî jinik, jinik. Zelam gelekê min. Ji ber ku vêrê ev welatê te welatê mirov çê dibêjit yê jinkan in. Her dem ew pitirê ne. Wek min gotî Litwanya, Latvia, Estonya. Vêrê jinik pitirê ne ji. Zelam e. Ji derve bazarê fêqî ye. Zobeş. Kîlwa zobeş jî bi 2 euroan e. Keres. Bi 6 euroan. 12 euro 90 centa. Sîka goştî. Sekine vem pîvaza. Keşxena. O evana avan tu bro ez gele heşbana dikim ew ê biçîk. Ew e gele xweş in. Ev bazara gelekê mezin e. Li vêrê jî ava belaş e. Her kesê bêt dê avê vexwe. Ev bazare he bazarekê fûl şe'bî ye. Her kesê bête Rîga gelek hatina vêrê bi sanehî ye. Ema kî ve bi dê vî dê çavî vî bazarî kevit. Em car ez hatime vî bazarî 2011 bû. Bes wî demî xelk gelek kêm bî. Noke xebse. Rexê he ji cilik in. Oh, sakine van bacana rengê wan ayê çawa ne? 4 euros. Kîlo van bacana 4 euro wana. Ev ew bacanê normal in. Vê sîkê de gele corê bacanayê teyn. Rîga ev sîke gelek av nav û deng e. Yanî her kesê bête Rîga vêt bête vî sîkê. Her kesê neyête vî sîkê her weko nehatiye Rîga. Şe'bî ye mirov hemî xelkê li vêrê dibînet. Yanî xelkê vêrê û xelkê vêrê û biyanî. Bes bara pitir ew ê têne vêrê xelkê vêrê ne. Bi xwe tişta dikirin. Ew ê biyanî bahra pitirê dimînine li senterê dîrokî. Bazarê Rîga yê şe'bî gelekê mezin e û gelekê dirêj e heta hosa mirov li dor bizivirin. Fêqiyê wan a gelekê paqij e. Cihê wan a jî paqij e. Pîsatî li vêrê nîne ebed. Gele paqij e. Jinkê wan a şolker in, hemî şola dikin. Werin biçine êk ji bazarê girtî. Bazarê girtî gelek in li vêre. Ev yek ji wan e. Pênîr û şîr. Hêk. Hemî jinkin ew ê şole dikin, hemî jinik. Ava kivarkin. Gela van nevî corekî varkî li vêrê difiroşin. Hello. Eva ji gulat firoşit. Her çi bihên jê nayet. Hemî jinkin kar dikin. Hemî jinkin. Hello. Eva ye bes ev zalame min dît li vê sîkê de. Ew jî li gel wê jinka he. Niza vêca şolit ket yan ne. Hello. Sekine ve heta gulê te jî difiroşin. Karit înin wek dikine şerbetekê. Ve karê destiye. Ev bo zivistana ev ne stîrin. 15 euro. Germe. Ev sîka goştiye. Bêhna goştî geleş vêrê têt. Sîka goştî da 4-5 zalamek tê da şolit dikin bes wek dî hemî jinkin. Goştê mirîşkê, ranêt mirîşkê. Ev yê te elokê ne. Ev rexê xwarinê û şirînahiyan e. Ev yeke ji kevintirîn xaniya li Riga bêjinê The House of Black Hats xaniyê serreşa. Gelekê kevn e, sal 1334 ê hatiye çêkirin. Lê belê di şerê yekê de hate xirabkirin, bes careka dî hate çêkirin. Ev êrê wek berê digotinê xan cihê ticara bî, wek otela bî yanî lê dinivistin û ew ê ticaret dikir, tiştê xwe diîna dideyîna te vêrê heta diçûn. Ev ji monumentê azadiyê sal 1935 yê hatiye çêkirin wek rêzgirtinek bo qurbaniyê di şerê Latvya dijî Sovyetê li sal 1918 heta sal 1920 Sovyetê hêriş kire ser Latvya diviya kontrol bikit lê belê neşiya û Latvya gelek qurbanî dan li wî şerî. Ev jî cilkên folklorî ne yê Latvya li ber van kiçika û herêkê jî taceka gulên reng û reng ya li ser serê wan a. Binê berê çend keşxe bîn. Wê zalamiye. û li vêrê jî vê xatînê behsa cilkên Latvya dikir û staylê wana. Wana jî gelek staylê teyn û her deverekê cilkê xwe yê taybetê teyn û ew jî van cilka bes li rojên taybet dikine berxwe. And dancing festival, you'll see all different colors and styles and everything. So, yeah. Asnûke ser cisrê rîbarê Dûgov avê vê dibêjine vê rîbarê Dûgov Kurdî fisane ye muheçko govek du gov sê cisrê teyn ew êk ev e du vê heye osinî sê. Ev rexê he rîga kevn e. Ev jiyanî ye. Yani ev cisre her du pêk ve digirê dit. Û yanî rexê dî jî yanî hêş wê ve diçe. Ev kornêşê Rîga ne. Nageh te yê Zaxo. Wek ev bela me ev saet 5 dê li ova dû gov ger het. Saet çend e nûke? Saet 4 û 12 deqe hêj gelek amay. Ev jî qesra serokatiya Latviya ne, bajarê Riga. Ev derokê serekî ye. Bes êk heresê li vêrê. Li hemî bajarên Sovyetê li bin hemî cada û gele cara xaniya û sîkên bin erd hebîn. Her demê hizira şerî dikir. Yani sîkên bin erd gelek girîng bûn bo li ser zemanê Sovyetê. Heke biba şer jî sarox hat ban jî hemî xelk li binî bî. Çi kêşe nebî. Marketeka heye li vêrê cama navê wê Rêmî ye. Bi xwe hinde şirînahiya bibîn. Eva kruvason ew ê min li Vilnius dixwarin. Çikolat. 69 senta. Ev Rêmî em serê wê gele baş in wextekî li ez bêjim li hemî Ewropa hebî bes. Teqrîben li hemî ciha hatine girtinê. Cemaet ez Pepsi Cola van tişta vedixwim bes enerjiya ebet ez navexwim. Enerjî gelek xirab in bo siheta mirovî. Ew marketa Rîmî ya nîva senterî da. Tiştê wê gele baş e. Douglas. Hemî rîhe ne. Ev rîha min ano ke ez vê karê tînim. Xweştirîn rîhe. 1 Million Gold. Ev wexta hatî bi 150 60 euro wabî. Piştî hingê bi çekên û kê arizan bî. Parkekê gelek ciwanê lêre. Werin sehkine qifla. Ev hemî qiflêt aşiqanin. Bi sedan belku bi hezaran qiflene. Ev rexe û ew rexe he. Ew pîre jina he ji dikire kenî. Ev belemêt hene payderanin, yê payderanin. Vê dimahiyê hindekê dînane kurnêşê Zaxo. An zavê payderan yan ne. Bes ev ê tenê gele başin bo kurnêşa. Nuka saet 7e. Nuka cemaat demê bihên vedanê ye. Ev ez pêdê were ez ê digerhim. Xatra hewa.